Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Vay destê wana bifirinin. Polisan ez kuştim. Doktor wî bê, doktor wî bê. Vay pir nexweşim. Ribnakê. Ka kuda ma Bîna doktora te. xafireke, bîna xafireke. Eva hat ha. Eva doktor hat. Roj baş. Roj baş doktor. Roj baş. Xêr çî te heye? Doktor bawer hevalê min pir nexweş e bi rastî. Erê? Serê wî dêşe, taya wî heye, zikê wî dêşe, çîpê wî dêşe, lingê wî dêşe, nizanim. Dive direşe. Nizanim çi pê hatiye bi Tamam. rastî. Zav Tamam nexweş e. baş. Ez ê niha lê binarim. Dêne. Kabir ez dosya te qeyd bikim. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê xwe bêje? Bawer. Navê te bawer e. Navê wî bawer e. Tu çend salî yî? Bêje tu çend salî? Serê min xistin nayê bira min. Bawer. Bêje tu çend salî? Nêzîkî 28 salî me. 28 salî ye doktor. Nêzîkî 28 an 28. Bêje 29. 29. 29 salî. Belê. Tu 29 salî yî. Erê. Baş e. Tu ji ku yî? Tu ji ku yî bawer? Bêje ji doktora bêje? Çi bêjim? Tu ji ku yî? Tu ji kîjan bajarê yî? Ji Dêrsimê me. Tu ji Dêrsimê yî. Erê. Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. Vay. Ewa doktorê te binêre ka çi nexweşiya te heye? Helaka serê xwe rake? Çavê te çi pê hatiye? Polis jî min xiste. Polîs hel te xist. Tamam. Serê te dêşe? Na, serê min nayişe. Tenha ji min re got serê min dêşe? Guhê te dêşe? Biqilêrin lê Guhê te nayişin. dêşe? Guhê min nayişe. Bêvila te yan jî pozê te dêşe? Na, pozê min jî nayişe. Devê xwe veke? Ya. Qirka te dêşe? Nayişe. Qirka te naişe. Nayişe. Baş e. Pişta te dêşe? Na, nayişe. Baş e. Zikê te dêşe? Zika min jî nayişe. Baş e. Ka çîpê xwe? Hı. Çîpê te dêşe? Na, çipê min jî nayişe. Tamam. Çonga te dêşe? Na, nayişe. Tamam. Hela? Gurçike te dêşin? Gurçike te dêşin? Na, kurçikê min nayişin. Tamam. Kabise. Uy. Qirka te naişe? Nayişe. Pişta te naişe? Nayişe. Zikê te naişe? Zikê min nayişe. Çîpê te naişin? Nayişin. Çonga te naişe? Nayişe. Guhê te jî naişe? Guya min jî nayişe. Çavê te dêşe? Te çerkir. Çavê te dêşe? Nayişe. Tamam. Me fehm kir dedî çiye. Ka vekeve vekeve. Vekeve li ser dev vekeve. Vay. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontroleke din bikim. Vay. Hêdî bawer, hêdî. Masaya me neşkîne. Qedê mala te xira neke. Te ne got hemî derê min dêşe û niha jî tiştek naîşe. Nayişe. Dibêle. Her derimin teşekkür. Başa doktor ez ê we bihêlim. Çima kuro çima çi. Netirse netirse tiş pê nayê. Tuş bin nay. Tiş pê nayê netirse netirse. Lo azad. Hevara mina te. Qerat Derecesi netirse. çi. Tiştek jî pê nayê. Vay. Netirse netirse tiş pê nayê. Çi bin Tamam. nay. Qet netirse tiş pê nayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carna mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. Belê? û mirov dibêje mesela qirika min diêşe.
Kırıka min değişe. قركة من ديشة Ka qırka xo nişan bide. قرك براي Qırka te değişe. أري قركة من ديشة Serê min değişe. Serê min değişe. سري وي ديشة Zikê min değişe. Zikê min değişe. سكتة ديشة Yani yete naişe. Başa. Milê min değişe. Milê min değişe. ملي وي ديشة Pişta min değişe. Pişta min değişe. بشتا وي ديشة Dilê min değişe. Dilê min değişe. دلي منجي ديشة Dil li ku dere? براي دل رزيل Dilê te değişe. أري Tamam. Dilin buy. واي دستي وانا بفرنن بوليس انا اسكشتم Doktor bebi, doktor bebi. واي برنا خاشم Kırnak. كذا ما Bina دكتور hafrek, bina hafrek. Ava hat ha. Ava doktor. Roj baş. Hoş baş doktor. روش باش Xêr çî te heye? Doktor bawer hevalê min pir nexweş e bi rastî. Erê? Serê wî dêşe, taya wî heye, zikê wî dêşe, çîpê wî dêşe, lingê wî dêşe, nizanim. Dive direşe. Nizanim çi pê hatiye bi Tamam. rastî. Zav Tamam nexweş baş. Ez ê niha lê binarim. e. Kabir ez dosya te qeyd bikim. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê xwe bêje? باور Navê te bawer e. Navê wî bawer e. Tu çend salî yî? Bêje tu çend salî yî? سعر من خس الناي برامن Bawer. Bêje tu çend salî yî? نزكي سالية؟ 28 سالي ما 28 salî ye doktor. Nêzîkî 28 an 28. Bêje 29. 29 29 salî. Belê. Tu 29 salî yî. أري Baş e. Tu ji ku yî? Tu ji ku yî bawer? Bêje ez doktora bêje? شو بأجم Tu ji ku yî? Tu ji kîjan bajarî yî? إيش درس ما Tu ji Dêrsimê yî. أري Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. واي Ava doktorê te binêre ka çi nexweşiya te heye? Helaka serê xwerak e? Çavê te çi pê hatiye? بوليس شي ما خست Polîs al te xist. Tamam. Serê te değişe? نا سعر من نايشة Tenha ji min re got serê min dêşe? Guhê te değişe? بقدرن لي Guhê te نايشة değişe? كوي من نايشة Bêvila te yan jî pozê te değişe? نا بوزي من جن نايشة Devê xwe veke? يا Qirka te değişe? نايشة Qirka te naişe. نايشة Baş e. Pişta te değişe? نا نايشة Baş e. Zikê te değişe? زكاة من جن نايشة Baş e. Ka çîpê xwe? Çîpê te değişe? نا تشبه من جن نايشة Tamam. Çonga te değişe? نا نايشة Tamam. Hela? Gurçike te değişin? Gurçike te değişin? نا كرشكة من نايشن Tamam. Kabise. وي Qirka te naişe. نايشة Pişta te naişe. نايشة Zikê te naişe. زكاة من نايشة Çîpê te naişe. نايشن Çonga te naişe. نايشة Guhê te jî naişe. بويا من جن نايشة Çavê te değişe. تشركر Çavê te değişe. نايشة Tamam. Me fehm kir de dîvçiye. Keve keve ve keve.
Vekeve li ser dev vekeve. Vay. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontrola kedim bikim. Vay. هدي بابا هدي Masaya me neşkîne. قد مالا تخرا نكت انا ابو همي دري من ديش ونهاجي تشتاق نايشه Nayşe. دبيله Her derimin teşekkür. باشا دكتور ازي وبيلم Çıma kuru çıma çi. Netirse tiş pênayê. Çıtış ben nay. Tiş pênayê netirse. Lo azat. Havara mina tehi. Qet Netirse. netirse. Tiştek jî pênayê. Vay. Netirse tiş pênayê. Çıp ben nay. Qet netirse tiş pênayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carnan mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. ملي û mirov dibêje, mesela, qirika min diêşe. كركا من ديشه Kırıka mın değişe. Ka qirika xwe nîşan bide. Kırık buraya. Qirika te diêşe. Eri kırıka mın değişe. Serê min diêşe. سري من ديشه Seri vi değişe. Zikê min diêşe. زكي من ديشه Sikette değişe. يعني يتنايشه باشا Milê min diêşe. ملي من ديشه Milli vi değişe. Pişta min diêşe. بشتا من ديشه Pışta vi değişe. Dilê min diêşe. دلي من ديشه Dileminci değişe. Dil li ku dere? Buraya. Dil rezil. Dilê te diêşe. Eri. Tamam. تدين بوي Mane kurdi hebûname ye. Maneme ye.